Bismillahirrahmanirrahim. Di çêkirina van avayiya de, van înşaata de tişta ku min derxistî 25 heb meslekê ji hev cuda cuda, hostayê ku meslekê wa pîşê wa ji hev cuda cuda ya min derxistin. Yani ev înşaat heta çê dibe. Ji xwe ewil mîmarek yani muhendizek û proja wê li ser kaxezê xîş bike, çê bike. Pey dî gepçe tê ew bingeha wê temelê wê dikolê. Ji wê pê ve eleqa xwe bi îşekî dînayênê. Qalib, demircî, ê got demir girê didin, hesin girê didin. Dîwarê wê, ê got çê dike, ê got sewaxa wê dike, ê got îskelê. Av îskela gong dibînin. Dar dixê. Ê got batonê dirjênê, ê got ceyrana wê dikişênê. Ê got tesîsatê avê, boriyê avê dikişênê. Ê got alçî boyaxê dike, ê got derî pencera lê dike. Ê got wê çirikê dişuxulênê tişta dibê serê banî. Ê got vîncê dişuxulênê. Ê got montalemê dike. Ê qeynaxçî, ê doxalgazê. Ê got ava germ girê didê ya tavê. Ê got cama balkona cam dike. Ê got qemera wê hawîrdorê wê dibê ez ê qemera bikim. Baxçevanê wê ê rêxistina navê ê got qel û fêra. Wan hasil her yekî ji vana ji hev cuda cuda Meslekeke wa, pîşeke wa, hostatiyeke wa heye. Min 24 heb, 25 heb min tesbît kirin. Ha ji xeynî mutehîdê ser serê wa. Ew formênê ser serê wa, ew host mezinê ser serê wa. Ew ê golvêdê nobetê digirê. Ev hemû lazim in. Di avakirina vê bînayê de. Û kes jî eleqa xwe ji îş û karê kesî nayêne. Yanî gava tu bakê sewaxcî, tu bê heyra ka were ji me re demir girê de ê bê ne îşê min a. Tu bakê dîwarcî, tu bê heyra ka were sewaxê bike ê bê ne îşê min a. Tu bakê avê, tu bakê avê tu bê were ceyranê girê bide ê bê ne îşê min e. Tu bakê ceyranê tu bê were sewaxê bike ne îşê min e. Tu bakê demircî tu bê were vê îskelê levxa jevxa ê bê ne îşê min e. Her yekî îşê xwe mesleka xwe zanê yanî heddê xwe zanê kes eleqa xwe ji îşê kesî nayênê. Mesela di avakirina vê de 25 heb xweyî meslek hene. Her yekî îşê xwe dike. Ev sewaxciyê me 20 sal û 30 sal û sewaxê dike ne elimiye dîwar. Gava tu behsa dîwar dike bi heyra ne îşê min a dibê ez nikarim bikim. Ev sê sala tesîsatê avê girê dayê tu dibê heyra were dîwar çêke dibê ne îşê min a. Tu dibakê dîwarcî tu dibê were qalib girê de dibê ne îşê min a. Tu dibakê îskelê tu dibê were ceyranê bikişêne ji xwe dibê em ne îşê min a. Hemû îş û karê xwe zanin, mesleka xwe zanin. Heddê xwe zanin. Lê ev her 25 xweyî meslek heddekî xwe nizan. Gotê mesela dînî, mesela ilm, mesela ayet û hedîsa helal û heram tu dimêzênê hemû kes ji alima ji malaya bêhtir xwe zana dihesibênê. Her xwedî meslekekê 25 hebê di vê înşaatê de karin bi alimekî îslamê re bi malayekî re got 20 sala 25 sala 30 sala xwendiye ilim xwendiye karin pê re mucadela dînî bikin Bê na wele ne halo ye wilo ye û halo bike. Halo neke çima te halo gotiye çima te ev fetwa da çima te ev ayet halo mane kir çima te ev hedîs halo mane kir. Xwe dikine alim. Tu eğitimeke İslamî nestandine, tu perwerdeke İslamî nestandine, li ber destê alimekî İslamê ders nexwendine, tiştek nekirine û ji alima bêhtir xwe dikine alim. Çima te di înşaatê de tu sewaxcî bûyî, çima te bi îş Te eleqa xwe ji îşê ceyranê netanî? Çima te eleqa xwe ji îşê qalib te netanî? Çima te eleqa xwe ji îşê demir te netanî? Lê çima ku bû mesela dînî tu xwe ji alima pêştetir û zanatir tu dihesibênî. Here qistexanekê, nexweşxanekê di wir de bi hezara ê ku di wê qistexanê de dixebitin, bi hezara textor her yekî bi îşekî ve meşgûle heye. Kes eleqa xwe ji kesî nayênî. Lê her hezarê wê qistexanê karin di derheqê dîn de ehkama bidin û bê hal wê ne hal wê û hal xwe ji. Alimê Îslamê ê ku 20 25 sala zêdetir xwendiye û ilm xwendiye pora xwe di wir de spî kiriye xwe ji wî zanetir dihesibênin. Li ser van TikToka, li ser medyayê em dibînin bi alimê Îslamê re bê çi mucadele û nîqaşa dikin. Û tê eğîtîm û perwerdeke Îslamî nasandina. Tabî ne sûncê vana ye. Dîsa sûnc, sûncê dewleta layîq û demokrat e. A vaya me di binê îskelekê de ne. Hazar heb textor werê vê dirê ev textor got bê ka vê îskelê jev kin, li hev xin, pev kin nikarin. Wê bi xwe de dine erdê wê xwe seqet kin, wê tê de kevin û nikarin. Hazar heb alimê Îslamê jî werê. Dîsa nikarin, ew jî nikarin. Hazar heb terzî jî werê ew jî nikarê. Hazar heb Firincî jî werê ew jî nikarê. Lewra her yekî îşê wa ye. Lê ew hezar kesê vird û dera dinê gotê mesela dînî dikevine pêşiya alima de bi alima re nîqaş û mucadelê dikin. Meza viya çirika. Ê got nizanibê wê destê xwe kê berde xwe seqet ke. Ana ez bûm, ez nikarim bişixulînim. Ma nizanim çilo jî dişixulînim. Ka were hilde banî qûmê bikişêne banî deyne. Ez nikarim. Ne ne îşê min. Bakê yê sewaxcî, bakê yê qalibcî ew jî nikarê. Erêkî îşê xwe zan. Ev jî mesela tesîsatê avê ne. Av kevirê tuwaletê ne, borî ne. Mesela ev kanalizasyon e. Yani ev hindirû, ev xanî wê ava tuwaletê, hemamê, mutfaqê kûdê be wê herê çilo çê. Ev jî wê li hev de edilênê rast dike. Mesela got nej beya bê ew hindir û wê behirmê. Mesela kanalizasyona malekê tuwaleta wa, hemamoka wa, serşoka wa, mutfaqa wa got ne bizanebû ne hostakek çêkê tu nikarî di wî xanî de rûnê wê behirmê. Ew sîstema kanalizasyonê heta ku çê bû hostakekî çêkiriye. Êdê êdî ew sîstema kanalizasyona însanî ku însan wê xwarinê dixwê û Allah Teala wê avê wê xwarinê di nav mîdê de û rûviya de jev dibeqetênê ya piçûk li alîkî ya mezin alîkî û diçê ev ya jî Ma ne ni'metek Allah Teala ye. Ma ji ber xwe ve çêbûye. Loma nê gava Mislimanek herê tuwaletê beriya ku li qebza xwe bavêje nava tuwaletê bila bêje Bismillahî Allahümme innî eûzû bîke minel xubusî wel xebasî. Bi navê Allah ez xwe ya Rabbî ez xwe muhafaza dikim bi te ji şerrê şeytanê nêr û ji şerrê şeytanê mê. Û dema ku derket bi elhemdulillahî lezî ezhebe enniyel eza we afanî. Hemd ji wî Allahê re bê ku ev eziyet, ev êş û nexweşî ji min bir û ez sihet û afiyet û ez rehet kirim. Ku ne vê sîstemê bê însan wê îdare neke. Ev jî nimeteke Allah Teala ye. Kanalizasyon sîstema malekê, dayîrekê ji ber xwe ve çênabê. Lê ew kanalizasyona sîstema nava însanî de wê ji ber xwe ve çêbê. Şikrê wê jî, heqê wê jî qey nîne ku em bidin. Ji Allah Teala re em şikir bikin û em jê re taat û îbadet bikin, ji qanûn û nîzama wî pê bin qanûn û nîzamê ti beşerî dî em qebûl nekin. A mesela 24 heb meslek min vê dirên min tesbît kirin ji xeynî yê ku aîdî nehatine bîra min. Aîdî ne ku yanî îdî em bê ku yek bû alim. Mala jî alim jî di hemû tiştî zanin. Na. Dîsa hemû tiştî nizanin. Lê ancak yekî weke wayê alimê mala îhtîrazê fetwa wî bidê. Gava ayetek hedîsek mane kir îhtîrazê bike bê heyra te ev ayet ev hedîs te xelet mane kir ne haloye haloye. Ew dikarin ancak îhtîrazê le bikin. Lê yekî ku ne mesleka wî bê sewaqcîkek bê Textorek bê, muhendisek bê, filanek bê, bêvanek bê, heqê wî nîne ku îhtîrazê li wî alimî, li wî malayî bike. Ha bila bixwînê, bila herê eğîtîm û perwerdeke îslamî bistênê, divê ku ji wî zêdetir bike, ji wî bêhtir bê alim. Em wê nabêjin. Lê heta ku eğîtîm û perwerda îslamî nestandibê, hema wilo bi xwendina mealekê, bi guhdarîkirin û temaşekirina vîdeoka îslamî, bi wilo însan nabê alim. Bê çawa tu bi vîdeokê tu nabê textor, vîdeoke textor e. Pernameke, bernameyeke textor e. Li ser Whats YouTubeê guhdarî bike. Ser televîzyonê guhdarîkî dest bûme textor. Yan salekê du sal li ber destê textorekî masa wî paqij ke û çaya wî bêne li ber destê wî bûme textor. Na. Bê çilo çênabê, bi wê jî alimtî jî bûlo çênabê. Wa axiru de'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.